Ji ber zimanê Êzidî û erf û adetên Êzidiya medreseka dînî li bajarê München hate vekirin bi harîkariya Kadimiya Êzidiya û digel mamosta Basil Babîrî û digel Pîr Ferman harîkar bi ligel derzê bidine ber zaroka û erf û adetê Êzidiya bidine ber û qewl û beytê Êzidiya û çi ramana Êzidiyatiye û Êzidiyatî li kî derê ye û çawa di Êzidiyatiyê bikarin bi kar bînin ev zarokê me li ban welatê xerîbiya. Bimînin bi me re û vê raportê li bajarê München. Wextê tu biçe Lalişê, hewilî wextê tu çet Lalişê de sê qubel vî alî ne. Êk wat nîvekê de navê wê çi ye kişê zan destê xwe bilind ket. Û her hosa Şêx Behcet bi endamekî mala Êzidiya München me çend pirs û pirsyar jê kirin ku em ê berdewam bin li ser van zaroka û em ê her erf û adetê Êzidiyatiyê pêşî wan bikin û em ê her harîkar bin heta niho edetê wan bûye sed eger me edetê me zêdetir bû em em ê qaê meztir bigirin û em hêvîdar in xelkê mişin bi me re harîkar be em bikarin bi tir pêngava bavêjin ji ber ev zarokên me paşeroja me ne di kulturê me bizanbin û erf û adetê me bizanbin. Ser çawa û ser sera birayê min gelek memnûn birayê Berkat. Em bi xêrhatina we dikeyn kadrê Laliş TV û birayê Mustafa Semîr û çend biradera hemûka roja we têk da bi xêr. Ev medresa Êzdiya hatiye danan harîkariya Akademiya Êzdiya ya li München. Bi duristî me wastandî ev qe'ne me standîn ku bes şembuwa bi tinê bin. Şembuwa ji saet duwê heta pêncê. Vêca niho me li gel birader xizmetkar Basel û Pîrfirmanî em dê nesix keyn ku grûpata çê keyn bes hêviyek me wa hey ji biraderêt me deyk û babêt êt piçûka wextê em bikeyne grûpek yanî Meselen 20 taliba an 25 taliba bes ew tinê bêt çunku ma ciyê me teng e û hêdî hêdî fiya xwe em tê em tê hawil keyn çend hemû mustefîd bin ji vê kê. Ma ev ev mala ya ya Êzdiya ew medresa Êzdiyatî ma wa danay ku piçûkê me Êzdiya mustaqbalê me ne ku hemû îstîfadeyê jê bikin. Ma ne bi xwe danaya, me bo piçûka wa danay. Bes hêdî hêdî misaada me bikin, çunku da rêya weşk em dibêjîn. Ev mala Êzidiya ew medresa Êzidiyatiyê yê belaş a, êk sentekî nadet. Bes harîkar bin li gel me bo tenzîmê. Çawa yanî ku wextê em navê we ê bîsta an ê 25 an ê sîh talibî ka ji ber xilmetkara şik neyê bi zehmet bi wan. Bes ew tinê bila bên. Mesela em dibêjin saet hinde heta hindê ye. Ew tinê bila bên çunku ev qe'ne wekî medresekê ya hemûka ye ya teqrîben dorê 30-40 dewletî ye. Îtîhad Ukranî, Îtîhad Rûsî, êt Efxaniyan e, êt hemûkan e. Çunku ne mala me bi tinê ye. Vêca bi rêya qenatê we em dibêjîne deyk û ba başik gelek tarîkar bin li gel me. Hewil bikin et munezem bin û bêjne piçûkê xweşik çekê wextê dêne hêrke çawa şûlê yanî çine medresa wan hosakê bo paqijiyê û bo tenzîmê û bo wextî bo wextî deqîq bin çunku wextê saetekê heke hatin saeta dî bila hindekî dî bên û heyvekê dua înşallah dê xilas bit ew planê me çêkirî ku ev dersê êzdiyatiyê çawa piçûk bizandî êzdiya Çawa bizanit îhtirama dêk û baba ev tiştê tosakê besît in bizanit ew eziyat heyvekê dua dê xilas bin û hûn ser sera bên û ser çava. Şêxê min te got mesela ew akademiya Êzidiya ez ê pirsyareke vê derê. Her hosta pîrferman jî dikare digel bikaribe ew wan erf û adetê dînî bide ber zaroka û tiştekî. Em her dibînin tu Ebû Xalidî diyar in. Belê. Dikarî evê pirsyarê ji me re diyar bikî? Bi duristî ey tiştekî çêbit ey yanî eweke çêbit bes nava. Yanî nekû mesela dibêjin mala Êzdiya. Mala Êzdiya ne bes Şêx Behcet a an Mam Smayîl a. Tuyî û esim û êdiyê û êdiyê û êdiyê hemû ka. Em lazim em hemû destê xwe bideyne êk çawa dê Êzdiyatiyê dê rakeyn. Rast e yanî noka ev xilalê bi tiriş heyveka û duwe teqrîben ez î pêva Mam Smayîl Şêx Cwamêrî vê emrê xwe ew şekil gel ma û hevalê me yê dî yanî ku ez bêjim heta yanî hevalê me yê dî mewcûd in bes. Belkî şol heyne belkî wê neqil bîn bes ez îro bi rêya qenatê we ez bêjim. Akademiya Êzidiya û mala Êzidiya ne bes Şêx Behcet e, ne bes filan e an bêvan e an Mam Smaîl e. Mala Êzidiya çend êt min şin hemû kê dana. Mala Êzidiya bo hemû ka ye. Me divê destê xwe bidene destê me kin. Harîkariyê bo me ne bes bo medresa Êzidiyatî ya biçûk e. Bo hemû tiştî. Belkî Xwedê em musteqbelen em gelek tişta bikeyn. Em me yê teyn endam. Bes wekî endam heka nêt û musaedê neket êkî dî êney endam jê firtir e. Ez doka rêya qenatê we ez bêjim endamê me ê bes bi navî secilkirî ne endam e. Ew endama ew ê axiftin û fiil ew endama. Û ev Akademiya Êzdiya bo hemû ka yê çêkiriye bo çend êzdiyê têrka bo jina bo zelama gelek efkar me yê teyîn. Heke çekê deykûbab harîkar bin û malê me êzdiya teqrîben dorê 1000 malî êzidî li hêr ket min şinda wê heyî. Me divêt hemû kit harîkar bin. Yani gelek efkar me yê teyîn ku em em bikeyn bo bo êzdiya ne bes medresa êzdiyatiyê bitinê. Û em gelek memnûn bo birayê Basil xilmetkarekî cwamêrî Kenzeke bo me li hêrka. Me divêt em mustefîd bîn ji ilmê wî, ji edeba dînî, tiştê ê wî hey û dirust e. Gelek memnûn. Dirust e şêxê gelek memnûn. Digel mamosta Basil Babirî jî em axivîn. Her ewî jî got ez wek însanekî xwebexş em ê harîkar bin van zaroka ve, em ê van zaroka bi kar bînin. Mamosta Basil Babirî dikare Isbu'ê carekê, isbu'ê du cara seredana wan zaroka bike û harîkar be bi wan zaroka re. Ya bi destûriya Xwedê û Xwedanê destûrê ez bi xêrhatina qenatê we dikim ê Laleş TV. Bi rastî ez li bacê rê mişin dimînim eva xîlalê saleke ez çûme gelek taziya, ez çûme gelek mêvaniya xelkê gazinde dikirin. Xelkê çawa gazinde dikirin? Êzidî li her wext û zemanî wê teyn aşiqê Êzidiyatiyê. Bes hindek cara şik et mihtacî hindê ne êk wan agadar ket, ewan şiyar ket. Li hêra ez gelek çûm, gelek gazinda hatine kirin, em şik ser vî tiştî axivîn, li gel endamê mala Êzidiya, li gel Akademiya Êzidiya êt min çine me axivîn. Min gotê hal û meselê xelkekê ev heye, xelkekê divêne piçûkê wan îro roj ji desta neçin. Û min got dê carekê em tecribekê li ser van zaroka keyn. Çend got êzdiyatî de dê bêje dê dahir bin bêraqdara got siltanê zî dê teslîmî xudan îman û xudan erkana ke. Textê xwendkar û paşa û wezîre ev dinya xwedê bi destê wan ve sipare. Êzdiyatî ne milkê me bi tenê ye. Ez rojekê li ber destê ciwamêr ma Merwan Babîrî Talib bûm. Min gelek tişt nizanî. Û nokeş ez talib im. Erê rast e talibê li ber destê min in bes ez hêj talib im. Û ma Merwan di hêre de ewî nuqtek nîşan me kir, berî em qewla bigirîn, edeb û erkan beşerî li dewrê hebin. Êzidiyatiyê efê dibine qewilbêj. Lazim du sê nuqtî qewet wan hebin û diferin. Êk ji wan di aliyê namûsê de ku milet wextê te xwe da pêşiya wan tu wekî babekî bi wan. Çênabe tu xedar bî û ferq û cidayê pavê di nîvekê de. Ya duwê çênabe tu evî miletî bo berîka xwe bi kar bînî. Ez îro dê vê xilmetê keme û ciwamêr ji wê pê rabûyîn, ez nabêjim filan û filan, xelkê mişin hameten. Wê pê rabûyî, ev vê şolê û xirt harîkar in û xir di bê beramber in û eşik wekî wan êk ji kesanê di rêya Tawsî Melek, Tawsî Melek fetoy qebûl naket, eşik ne ew însane me ez beramber kar kem. Eşik î bê beramber im di vê medresê de. Û bi rastî keyfa min tê min tecribeke bi wan kir. Du sê taliba şehda dînî jê dizanî. Şehda dînî gotin. Piştî hingî min qewlê deyk û baba îroyê bo reînay sîh nisxe. Min wê daya wanê. Derzabê toxtê ewt ên kecerekê kê girtiye. Dil qeweta zeka a wan rênim. Belkî wê hî şinoka dey mihtaca qewla bigirit, duaya bigirit. Em ê mihtacî însanê tosay ne û her êkî bi çekê zîrek bû şik, çî taziya hebit, çî minasiba hebit di min şin de ez ê gel xwe bim. Kekê Basil, em mesela wek te diyar kir teqrîben heftî heştî talib ye. Yani usbu'ê çend roj in? Dikarî ji me re bînî Şêx Behcet jî. Noka haliyen çarşemba û şembuwa ye. Heyva bê de dê cetwelê te bedilkirin. Şembuwa her dê hebit, vêca ka dê çî roje dî bit. Heta min li gel van minezima te axivîn çengo gelek minezimî dîne. Em dê li gel axivîn. Û li hêreşik ez bawer dikim ne bes mêrxwazî ew e tu biçî li satira bisekinî û dîfaî şêzdiyatiyê bikey. Goka te bi malê xwe kir tu yî nan dayî. Heke te bi destê xwe kir tu yî destûr dayî û heke te bi qelema xwe kir tu yî cewab dayî. Îro roj madem min pê çêr bite ez bi şîreta xwe te'fîrê li van zarokan bikim ser êzdiyatiya durist. Eve şik xêr e, eve şik hemberî wan kese ye ê serê xwe li vê olê dayîn. Durist e, mesela te got bes bo ê rojê şemiya û Şêx Behcet jî got gelek daxwazî milet hene dijî çima ne rojê êkşema ye. Boçî ne rojê êkşem wan e. Gelek cara dê em bêjîn mihawile ji bêdengê çêtir e, beşer mihawilê biket. Em dê mihawilê keyne ser vî tiştî, bes bila qeweta me roja ewil belkî 20 talib bû. Noka me lê xirên şeştî borî. Em xir lazim li gelê çend rojeka lê lêkrûnên û belkî ev ciya bi kêr me nayê. Em dê bi xwe ciyekî dî girîn mastir û em hindek pêngavê mastir tê da biavên. Çengo êzdiyatî ez niqarim projekê û duwa û sêya ez şirove kem. Durist e gelek bû kekê baş û tiştek heye dawiyê tu ji me re bêjî? Êk daxwazî ma hey li van welata du rê wê destê miletê êzidî dane. Ya êkê ji wan însana bawer nekan îro roj bêt xwe li ser rêya van sosyal medyayê biketa feylesûfek û wekî xwe tarîxa êzdiyatiyê bînta ziman. Ew însanê tosa ê tosa bila rojekê bên li gel wan qewil bêjit durist biaxivin ew ê qewla durist dibêjin ha no ez ê xwe şexsî bêjim min sûnda dînî wa xwarî da kes niqarit rikma nekir gel min biket ga kes niqarit min dibin sîbera her derekê biket bila bên gel însanê tosa biaxivin û rûnên و em nabêjin em tehediyê dikin çengo êzdiyatî ne tehedî ye bes em dê bora êzdiyatiya durist şirove keyin. Durist e keke Basit gelek memnûn Şêx Bahçe ji te xêr tu bêjî. Bilê careke dî hemû bi xêr hatin bes bo dayik û baba ez daymen ez dibêjim bila tarîkar bin gel me bo medresa êzidiya wekî min gotî bênadî Akademiya Êzidiya ya hemû kaya ne ye murtebita bi endamekî û ne endamekî. Bo hemû kaya çend Êzidiyê têrke dat min şinda ya hemû kaya û bi navê hemû kaya bes me divêt tarîkar bin li gel ma bo hemû tiştî. Wextê em dibêjîn em îro roj em ne trebit kirîne bi erdekî zêtirî me sûnd wa xwarî bo Êzdiyatiyê. Ne em trebit kirîne li erdekî û ne em bi diravekî ne bi ratibekî ne bi tiştekî ne ji dewletê û ne ji şe'bî. Û hemû kişik mirovî dinasin hem axiftin û hem fe'l şik. Û careke dî em gelek memnûnîn ji wa û me divêt xelkê me yê Êzidî li hêrke di baweriyê da bit. Tiştekî em bikeyn hem her bi wan e. Her bo Êzidiya ye, her bo malê wan e, her bo biçûkê wan e, her bo xweşiya ye. Bes me divêt tarîkar bin li gel me. Û sersera bîn ser çavan. Ser û çav ser. Birayê Berkat. Ev çi bêje? Li hêra ev tiştekî nabêjit. Ez dixwazim hemû zarok li vê keçê birênin. Li wextê di berê libsê min du ta surnonî şawa kirin min gota wa. Ew ê ê ê min derza ewilî ê di keçika bo gotin. Cilkê wê tosa bûn. Û ê di kurkaşik evenê ta sûr her tiştekî em bo taleba bêjîn em bi nazarî û emelî li gelêk. Em bi wan bêjîn evel hêre evel hêre libsê welatê şêxe ê me ye û veşê xelkê me yê Şingal e. Lazim evan tiştê wan nîşanê hindek tiştê tên nîşan hindek tiştê wê tên ferz. Mesela no eve libsê me nîşana me ye. Belkî gelek carî li wextê berê tu dê çoba çobaya gelek daîre seytara wextê tu bi libsî dîtî tu neyê mihtacî hewiyê bûyî. Ewan êkser dizanî. Vêca li hêra li hêra du sê ciwamêr wê teberreh bûyîn ku ev zarokê ên ev zarokê ên wextê piçekê zîrek dibin û tu ji wanî razî bî êd kîşka di birra betlê tosayê ne çêkirin ji aliyê wî ve û êd korkaşik wekî betla min di birra ê ne çêkirin û mişik piçûkî lazim tu nêzîkî wan bî min wekî çekê wekî fewzeke li wan kirî çiyê الامتحانا من ناجح بوو تشجيع چێ الامتحانا من ناجح بوو ئەو هەنگی ئەزێ خەلاتەکی ئازێ دەمێ بچووکی لازم دایمە توی نێزیکی وان بی نەشتە بترسن و ئەڤە لبسێ مەی ئێزدیایە ژنا ئێزدی لبسێوی هۆ بوو هەوە تاریخ دنیای چێ بووی ئەڤە کۆمک و ڕەشکە. Eva çeftiye, mêzerik û kiras. Wesîvî dikem hemû harîkar bin gel me û xêratina qenatê we dikeyîn eva bo cara duê û lêre hazir bin û rêz û silavêt min bo hemû heyne. Durust e. Mamosta Basil Babîrî kesekî xelkê Babîrê ye. Teqrîba eva serê heşt sala ye li welatê Elmanya dijî li bajarê München. Eva teqrîben çar sal e wek talibê mamosta Merwan Babîrî ye û li ber destê wî elimiya çend qewl û beyta û bi kar diîne li nava civata Êzdiyatê de. Îro mamosta Basil wek xwedî xortekî Êzidî û li bajarê Mişin pişekdarî digel vê medresa dînî kir û ew bû mamosta û ew bikaribe evan erf û adet û teqalîdê Êzidiyatê pêşî van zarokê me bike û qewl û beyt. Û hemî tiştêd me êzidiyatiyê pêşî evan zaroga bike de ev zarogê me bizanbin êzidiyatî paşeroja li kî derê ye. We zanî ev nîşan ne çî ne? Êzî, êzidî, êzidiyatî. Êzî kî ya? Navek ji navêd Xwedê ya. Eferim. Û êzidî çi ya? Rêya rast e. Eferim Êzidî rêya rast e. Êzidiyatî Êzidiyatî kevintirîn dîn li ser erdê Xwedê ye. Eke Xwedê kir em Êzidî ne, ser navê Siltan Êzî ne, şikir em bi ol û irkanê xwe dirazî ne. Em vê şikiriya xwe ji Xwedê û tawsîmelek bikeyn ke Xwedê em ê danayîn Êzidî û vêt em bimirîn Êzidî. Xwedê ka çawa tu ji deyk û babekî Êzidiyatiyê tu çê kiriya, lazim ser wan bîr û bawera tu bimirî û li ser wan bîr û bawera bimînî. Wekî dî vêt xiyanetê li Xwedê nekey. Xwedê tu ê danayî Êzidî. Tu îro ke bextê xwe li gel Xwedê bernedey, bextê xwe li Xwedê bernedey ser êzidiyatiya xwe bimînî hetat mirî. Dê êzidî bî û ne te'dê li kesî dikey, ne malê kesî dixoy, ne derewê dikey, ne qetlê dikey, ev tiştine heram in di êzidiyatiyê de. Hemû careke dî bêjin em hemû êzidî ne. Ka bêjin em kî ne? Em hemû êzidî ne. Heke heke yekî got em çi ne dê em bêjîn em êzidî ne. Okey? Em êzidî ne. Û ser navê kê ne? Ser navê Siltan Êzî ne. Em ol û irkanê xwe razî ne. Em êzidî ne. Em êzidî ne. Bêjin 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 yala. Em êzidî ne. Ser navê Siltan Êzî ne. Siltan Êzî ne. Em bi ol û irkanê xwe razî ne. Kanê xwe razî ne. Yala careke dî. Em êzidî ne. Ser navê Siltan Êzî ne. Sultan Êzî ne. Şikir em bi ol û irkanê xwe razî ne. Şikir şikir em bi ol û irkanê xwe razî ne. Aferin. Careke dî. Em kî ne? Em Êzidî ne. Ser navê Sultan Êzî ne. Ol û irkanê xwe razî ne. Êzî naveke ji navê Xwedê. Navê Xwedê. Êzidiyatî rêya rast e. Êzî Êzidî rêya rast e. Êzidiyatî kevintirîn dîn e li ser erdê Xwedê. Kevintirîn dîn e li ser erdê Xwedê. Êzidiyatî kevintirîn dîn e ser erdê Xwedê. Ser navê Siltan Êzîna şikir em bi ol û irkanê xwe razî ne. Êzî navek ji navê Xwedê. Êzidî rêya rast e. Êzidiyatî kevintirîn dîn e li ser erdê Xwedê. Tî Êzidiyatî kevintirîn dîn e ser erdê Xwedê. Tiştekî dî, heke êkî gote we hûn çî ne, dê bêjin em êzidî ne. Heke êkî got dînê we kî ye, dê bêjin Tawsî Melek e. Dînê me Tawsî Melek e. Xwedê û Tawsî Melek şehade û îmanê di me ye. Yanî navê Xwedê û Tawsî Melek şehade û îmanê di me ye. Yanî eke mesela em Êzidî ne şehade û îmanê me navê Xwedê û Tawsî Melek dibin rewa. Navê Xwedê û Tawsî Melek. Tawsî Melek dibin rewa. Gelek keyfa min hat ez hatime medresa Êzdiya û bûme medresa Êzdiya li Elmanya bercêrî min çîne çeng û gelek mihoma em zanîn Êzdiyatî çi ye mana em li Elmanya bar beş ber vê ke em vê bizanîn Êzdiyatî çi ye. Keyfa me gelek hatî medreseke Êziyadî hêra vekir. Min çinê gelek pirtûkê têne hêra dixwînin fêr dibin hêra relîgyona me dinasin û gelek keyfa me ya hatî û. Em îro hatine medreseyê Êziyatî rastî gelek xweş bû. Ez hatime vê derkê ke ez derza Êzdiya bixwînim û keyfa min a tê heke ez derza Êzdiya bixwînim. Heke êkî pirsyar ji min kir Êzdî çîştin ez ê cewaba wî dem. Tîl agirek kinçkeke tête çêkirin û hêvarê çarşem bûye gelek carî malê têzdiye li ber nîşa axê dixwe fitîlekê hildikan. Ya 73. Ya 73 sê çiya û ya sê pêxwas. Wextê tu pêlavê xwe danî biçe jorê. Tu? Geliyê qiyametê. Berî tu biçe lalişê. Berê we lêre bit. Berê xwe bide neyre. Tiştekî dî wê hey. Lalişê de tiştek wê hey dibêjine geliyê qiyametê. Berî tu biçe lalişê. Durist e. Avenê Wextê bû geliyê qiyametê nom wereqek dawa ev tiştê ûn bixûnin dibêjine qewl. Et qewlê qiyametê de tête gotin dibêjit firmanek hebû wan li me rakir. Go wez'ê me xweş bû wan xirab kir go wan zêr û malê me li xwe belav kir. Go min dît agir berda mala min e û birayê min ê kiçik li pêş çavê min e xûn di birîna de naherikete. Destûrê Xwedê ez gelek memnûn in îro li hêra me ne heke na ew na ew bêjne me ba pa dê kî bêjte me û heke em nizanîn kî dê bêjte birayekê xwişkêt me kî dê bêjte piçûkêt me ke em nizanîn. Em ê li Elmanya kesek nabêjte me ne muellîma me û ne dêk û babêt me me ne şolî ne pa dê kî bêjte me û em îro gelek memnûnê lê li hêra. Û êzdiyatî ne bes bo zelama û ne bes bo kîşka ye, bo êzdiyatî bo xira ye. Û a. Halo, nav min Sivistiyana Kaydî. Ez nûke bijme şehte tînim. Şehte tînim, destûrê Xwedê, Xwedê her ewa her ewa, ne xwarina ne xewa. Şehte tînim min bi navê Xwedê ya tas û melek dibit rewa. Şehte tînim min ala tas û melek, heq hebîb ala meqlûb mergehê sala. Silav min e Plaliş Meqlûb Merkez Catet Qubewî Erdê Erdê Îstixar Ser Tekeşê Başê Xadî Ebedet û Sucûdetê Sultan Îzî Paşa min e Kenya Spî Mûra min e Kaf Mûrû Zimzin Heca min e. Dayik û bav bi cara dî hêre go tê ziyadî de pîroz in. Heke te rîspêk bo dayik û bava hebit, te bo Xwedê rîspêk wa heye. Wextê tu berî ji mal derkevî biçe kîndegartinê medresê, lazim tu biçî silavê li wan bikey û moçkeyê çavê wan ji nû biçî. Da keyfa wan bê. Çend gul hêre birênê. Sa heke tu dilê dayê şayî nekey. Şayî mehna wê xoş. Û dilê babî tena nekey. Tena yanî bavê te çoşolî ne bavê te her dîngin ket kîja min dê xirabiyê kete kurê min dê xirabiyê kete. Wî mirteh bit. Medresa me medresa kêra êziya me vekir München kefiya me gelek êziya çuka hatî me divê te em ne qewla em fêr bîn gelek ev xelma te geleke pîroz e û gelek kefiya me hatî.